Şeva nêja do şeva Leyletul Qedrê bû, ew şeva ku tê de Quran hatiye daxistin. Niha dibêjin wir de ji ber ku ji hezar mehî bi xêrtir bû, misilman berê xwe dan mizgeftan, destê xwe li ber Xwedê vekirin, mizgeft tije bûn. Yek ji wan mizgefta jî li Ruhayê bû, mizgefta Dergahê. Wekî tê zanîn her şevên mibarek, her qendîlekê de hem vê mizgefta Dergahê tînin serekanê, lewra li ber devê şikefta ku Birahîm pêxember tê de çêbûyî bawerî ew e, ew mizgeft li ber gola Xelîlurrehman e, ne tenê Ruhayî, kesên ku ji bajarên derdor jî tên li wê derê şeva xwe borandin heya paşî vê sihorîn. Rehman dîmen û qelebalixa wê derê tê serekanê. Welatî fitara xwe li vê derê vekirin, bi hev re bi malbatê xwe re fitirîn, dû re ji bo limêja terawîha berê xwe dan mizgefta dergahê Şanlûrfayê do wisa qelebalix bû. Lê belê ne tenê Ruhayî, ne tenê Ruhayî li wê derê bûn, ew kesên ku ji bajarên derdorê jî hatibûn, ji bo ku bi taet û îbadetê şeva xwe derbas bikin li mizgefta dergehê bûn, hûn jî dibînin hundirê mizgeftê cî nemayê ji bo ku li hewşê mêja xwe bikin, Sicada xwe bi xwe re anîne yan jî cilek li erdê raxistine û li ser cilê li mêja xwe kirine. Temaşevanê je wekî tê zanîn di nav Kurda de ev şevên mibarek qendîlên mibarek gelekî girîngiyek wê heye ji ber ku şeva Leyletul Qedrê jî gelekî girîng bû ji bo misilmanan di hundirê meha Remezanê de ye. Misilman ji bo ku îbat û îbadet û taeta xwe bikin heya paşîvê ranezan, sihorîn, limêjên xwe yên qezayê kirin, limêjên xwe yên ku li wan fewitîbûn kirin û piştî limêja terawîha jî rojên xwe, şeva xwe wisa borandin.